اما برای سکایبه برای خبدن اوروپا جویدری هنرمند حکیم صفقان بشداری بولتنا مدبه بریس حکیم دما تباش بش خو پینگافا جبو آزادیار بر عبدالله اوجلان دهی جوتمه دست فکریه و هر گودچه بر فرهد با و گلک کس تفلیبونه و گلک ولات جیهانی ام دخوازین جوان آسفکن رولا هنرمندان یاد وی پینگاوی دا چیه هن بمرا پارو بکن کرم بکن gelek spas silav roj ji bo wehemiya bibûrînin devera ez lê bilkî ji bo beşdarbûna bultena nûçeyan nezêde guncav ama mixabin ez mecbûr mam ez lêbûrînê ji we û ji temaşevan dixwazim belê wekû we jî nîşan da di nûçeyên we jî derbastivê gelê Kurd li hemû deverê li ولات به تایبەت و هەروەسا لە دەروێی وڵات لە هەموو دەبرێ ji بۆی ئازادیا فیزیکی یا ڕێبەر ئاپۆ gelê Kurd li ser piyane. Em hemû dizanin ku nêzî ji heftê û pênc heftê û çar navendan li Ewropayê dest pê kir piştre mezin bû niha sed navend derbas kir hemû saziyên sîvîl rêxistinên sîvîl yên Kurdan û dostên wan beşdarî vê pêvajoyê dibin. ئێمە ژی دۆ bi daxuyaniyekê wekû tev çand tevgera çanda demokratîk û kevana zêrîn dô em roja dişembê bi daxuyaniyekê me tevlêbûna xwe ji boî vê kampanyayê ragihand ku em jî êdî tev li vê kampanyayê dibin û ew rexneya gotê ku tenê bi daxuyaniyan nebese pêwîst e ku mirov di warê pratik de jî divê yekê de cih bi ji boî azadiya rêberapoya fîzîkî gerekî mirov di pratikê de jî vê bike em wê rexne em jî wekû hunermend wekû eniya çandê em wêna serxwe jî digirin para me jî têde heye rastî jî gerekî got ne tenê bi daxuyaniya di çalakiyan de jî gerekî mirov bilibe. Em jî wekû tevgera çandê li Ewropayê roja pêncê meha pêşiya me meha yazda em bi çalakiyekê li bajarê Kölnê wek bêje em dest bi çalakiyên xwe yên ji bo azadiya fîzîkî ya rêberapo em dest pê dikin û wê ev çalakiyên me dewam bikin bi wêne bi govendê bi konsera bi her awayî bi me planên baş dane pêşiya xwe em ê hewl bidin ku em layiqî keda rêber apo bin û ji bo azadiya fîzîkî ya rêber apo em ê wek bibêje eniya çandê de her hêlê de em ê bixebitin. بله برس حکیم ام دخوازن جوان آسفکن و داخیانی دا شخوات تف چاندو کوانا زیرینا اوروپا به هفر داخیانی کهبش ودا پشتی وی داخیانی باندورا وی پینگاوی لسر ام بیجن هنرمندین لناوا جواکا اوروپا یکارو خباد دکن چبو هلوستی وان درباره وی پینگاوی دچنه yani şwa civata her civatek di nava yani her beşek ji civata Kurd xwedî helwestek ya jî bi rengekî din li meselê dinare li gorî xwe li meselê dinare yanî jin azadiya xwe bi azadiya serok ve sedî sed girê didin û wê yekê dizanin bi çavê jinê dinirxînin gelê me yên li derveyî welat û ya jî باورiyên di Kurdistanê de çawa bi derketina serokatiyê û kedawî diber wan baweriyan de got êdî bi hevdûre dikarin bi aştiyane bijîn bûyî çavê dinirxînin em jî wekû eniya hener û çandê em wê ew ji roja pêş de em fikir û paradigma serok apo ji bo çand û hunera xwe yani ronahî û riya herî fireh dibînin belkî bi vê pêngavê re helwestên hunermendan hêbêtir xurt dibe hêbêtir hew didin got kedeke din bidin ya jî hêbêtir aktif bibin bandora wê wekû min got wekû hemû deverê dine morala ji boî ku carekî din bikaribin hunermend têkevin li vû tevgerê de بله باش te behsa bandora hunermendan li ser civakê kir هون جی وک هنرمند گلو تو بر همین و گریدایی و پینگاوی هنه ده هم کی بحثایی دمکی پیش ده امی بهفدوره دمک پیش ده امی بهفدوره ببیستن امی ببینن
بله باشا گلک سپاس هنرمند حکیم صفقان ش اروپایی برای سکایپ تو بشداری بولتنا مبو گلک سپاس جبو بشدار بوناوه سپاس جبوی وشی هر 20 ساعت باش ببورین جارك تيملينا قنجاب